Li bajarên Rojhilatê Kurdistanê serhildan li dijî rejîmê berdewam e. Tevî hemû astengiyên pêvendîgirtinan li Îranê û kutbûna tevava înternetê li roja Duşemî 12 Kanûna Pêşîn beramber bi 22yê Befranbarê çendin girte vîdyo û rapor li rewşa dawî ya serhildan li Rojhilatê Kurdistanê belav bûne û pêka wan girte vîdyoyan fermandeyê hêza tepeserker a întizamiya rejîmê li bajarê Helîlanê li dema êrîşkirin û serkutkirina serhildêran li vî bajarî de kevtiye ber kerba serhildêran û hatiye kuştin. Li bajarê Avdananê de li demjimêrên rojê de jî bi hezaran serhildêr li ser şekman bûne û dirûşm dane. Herwisa li bajarê Urmiyê de jî xelk li ser şekaman bûye û serhildêran dirûşma Bimre Xamyûneyê dane.